Gundê Elegezê. Çiqas min hez dikir rojekê ji rojan wî gundî bibînim. Ji ber ku ew gundê zana û kesayetiyên Kurdên Sovyeta berê ye. Min dît. Kurdên navdar yên weke Erebê Şemo, Qanatê Kurdo, Heciyê Cindî, Casimê Celîl, Xalidê Çaçan, Xelîlê Çaçan Muradov, Emerîkê Serdar, Mirazê Cemal, Çerkezê Reş, çi zanim yanî hîn gelek kesên din, Egîtê Cimo, gelek kesên din yên hêja. Gelek ji wan min ew dîtibûn, dostên min in, yek ji wan Prîskê Mihoyî, Ezîzê Cewo, Tîmûr Xelîl Muradov û gelek kesên din. Elegez temaşevanên hêja nêzîkî 100 kîlometran ji Rewanê ji Yêrîvanê dûr e. Gundekî hinekî mezin e lê niha bûye bajarokek. Di serdana xwe ya Ermenistanê de ku bi rastî kar çûbûm li gel Navenda Lêkolînên Kurdî ku li gel Zanîngeha Yêrîvanê konferansek çêkiribû, yanî ez ji bo wê konferansê çûm lê min mecal dît ku ez biçim Elegazê. Min got ez Elegazê nebînim nabe. Her çiqas mecal zêde tune bû jî lê min dîsa fersendek dît û bi vê telefonê hûn birin Elegezê. Yanî ronahiya kamerê zêde ne baş e lê dîsa jî min got ez we bi xwe re bibim li Elegezê bigerînim li kolanên wê. Ez vê çûna xwe min di vê çûna xwe de aslayîfek çêkir û ew ê çend aslayîfên din hene di rojên bê de em ê bînin ser ekranên Rûdawê lê ka bi min re biçin gundê Elegezê. Eger hatî Ermenistanê ji bîr nekî gereke tu werî vî bajarokê bi nav û deng, bajarokê Kurdan. Tu gerek werî Elegezê. Yanî eger tu hatî Ermenistanê û tu nehatî Elegezê hesab bike ku tu nehatiye vî welatî. Elegez paytexta Kurdan e. Kurdên gelekî navdar ji Elegezê derketine. Hema ji Erebê Şemo, ji Hecê Cindî, ji Casimê Celîl, Celîlê Celîl, ji Aslîka Qadir, ji Xana Nazê bigirin heta bi eskerê bûyî ku gelek nivîskar û hunermendên din yên navdar. Vê derê dema ku tu têyî Elegezê tu pê dihesî ku tu li bajarokekî Kurdan î, tu di nava Kurdistanê de yî bi rastî. Hemû xelkê li vê derê kurdperwer in, welatparêz in. Min kî dît got Kurdistan di dilê me de ye bi rastî. Çiqas dûrî Kurdistanê bin jî lê ewqasî bi dilê xwe nêzikî Kurdistanê ne. Ev çiyayê Elegezê hûn li pişt min dibînin ku stran ser hatine gotin. Gelek hunermendan, gelek nivîskaran, gelek helbestvanan li ser Elegezê helbest nivîsandine, pirtûk nivîsandine, stran gotine. Ez Rustem nas dikim. Rustem Profesor Doktor Rustem Casim ew bavê Rustem. Erê bavê Rustem. Rustem hakimekî mezin e yanî dadwerekî gelekî bi nav û deng e li li Ermenistanê. Em niha li pêşiya şaredariya Elegezê ne. Rêveberê îdareya şaredariyê, cîgirê serokê şaredariyê, şaredar jî Casim e bavê Rustem e. Wala min got belkî Kurd e, Ermenî ye bi Kurdî weke me diaxive. Erê, hûn ser çawa rast. Ser çavê min. Çend mal li vê derê hene? Çend kes in? Wî gundî de weke 700 kes hene. 700 kes. Erê, lê Intanûr Hamayinkê de weke 5000 kes hene. Hemû Kurd in? Yanî Kurdê Êzdî ne sedî çiqas Kurd in? Kurd 95 selef Kurd in, weke 5 selef jî Ermenî in. Ha û ziman li dibistanan, li mekteban ziman bi çi bi çi zimanî xwe Ermenî tê derbas kirinê lê zimanê Kurdî heye eşkola da wekî zar derbas dibin ji koma duda heta ji dersxana duda heta dersxana nêha zimanê xwe derbas dibin. Ça. Em derbas dibin, sa jî Ermenî jî ew zimanî derbas dibin, hîn dibin kê. Yanî li vir hem Kurdî hem Ermenî ye. Erê, vir hem Kurdî hem Ermenî ye. Em her zimana jî vira derbas dibin. Hem Ermenî jî zimanê me derbas dibin, hem jî lê îşkol xaxa, mekteb xaxa ya Ermenî ye. Elegez di dilê me de ye bi rastî em pir ji Elegezê hez dikin û ji xelkê Elegezê. Niha vira neya Elegezê de loma jî gundê Elegezê cihê neyê ye. Kî derê wekî em neya me heye. Bira Çend gundê Elegezê hene? 11 gund in. Tev tev gundê Elegezê 11 gund in. Gişî vira tev hev dijîn jî, çûyîn hatin jî heye, tev Ermeniya jî heye, tev Navbera we û Ermeniyan baş e? Zaf baş e. Orta me de firqî hamire tine, ez xaxa ez Artur Grîkoryan de em xaxa Artur Ermenî ye, em xaxa tev hev Em orta me de pirsa ziman, pirsa vapşî tiştek tune ye. Û Ermeniyek fêrî Kurdî jî kirin. Em li Kobanê li cem me gelek Ermenî hebûn. Lê yanî ferqa me û Ermeniya bi rastî tune bû. Kurd li cem me gelek fêrî Ermenî bûn bi zimanê Ermenî û gelek Ermeniyên wê derê jî weke me bi Kurdî diaxivîn. Erê rast e. Wele em şîn û şayiyê hev hev re diçin tên tiştê me Em vira dijîn ça miletekî. Em hev rasa baş in isa derbas dikin. Kêfxweş bûm mala we ava. Kêfa min gelekî hat. Hûn camêr in bi rastî. Her hebî. Gelek spas. Zor zor spas. Êdî em ê xatirê xwe ji Elegezê bixwazin. De baş e xatirê we serçavê min. De baş. Serçavê min. De baş serçavê min. Xatirê we.